Belê temaşevanên hêja siba we bi xêr. Rojekî xweş ji we re divêm rojekî wisa be bila ku dema şewqa tavê li wa de bila dilê wan de enerjî zêde bibe. Ez rojekî wisa ji bo hemû hem yê stûdyoyê hem jî ji bo hemû temaşevanên me yên Rûdawê didim. Mêvanekî min ê gelek berkeftî û ezîz. Ez û wî rûniştine em ê taştê xwe bi hev re bikin. Bi xwedê rastî bêjim ku yanî kesek wisa ye ku sohbeta wî ne ku bi 10 15 deqe û mirov li ser taştêyekî wiha bi hev re û derbas bike û meriv jê têr be. Sohbeta wî mirov çiqas dewam bike dê hewqasa zêdetir mirov tiyê wî bibe. Ez behsa kekê Lutfî Baksî dikim ku berhevkar, siyasetmedar, dîroknas û gelek gelek postê wî jî hene ez benî tu bi ser sere ser çava hatî bi rastî. Mala we mala Baksî malekî wisa bû li Ewropayê kî kî kurdekî hema wiha ku kete tengayê li mala we bû li mala Baksî bû. Lê îro tu mêvanê me yî her tim win nandar bûn. We mazûvanî ji xelkê re dikir îro ez mazûvanê te me. Tu bi ser çava ser sere hatî. Çend rojekî ye tu li Bakurî tu digerî wiha xweş derbasî maweyê xweş. Çend roj e tu hatî? Ewa pênc hefte ye. Pênc hefte ye? Tu têr bû yan na? Naxêr. Na hesreta 40 sal ne mimkun e têr bibe. Ew hesret çi ye ku behsa hesretê dikin? Behsa hesreta. Hinek dibên Ewropa xweş e û wek tabloyên resman e û xanî wî xweş in, seyarê wî û heyat û konfor her tişt. Heyat tenê ev e yan na? Naxêr. Hinek tişt heye ku mirov nikare îzah bike yanî çima mirov erdê xwe ve girêdaye, mirov însanê xwe ve girêdaye ew yanî pirsa herî mezin ew e. Çimkî el welatê xwe li her bostekî axa wî xatîretkê tîkme heye. Bêjim bav û kalê me li vir wefat kirine û hatine ew defin kirin. Em li van de re mezin bûne, bi kevrî re, bi darî re, bi hemî tiştî re heşir neşir bûne. Heta ez yani heywanê xwe jî dibînim ez bi heyecanek digirim yani bêriya hemî tiştî kirî ne ku giyayê wî hemî tiştî wî. Yani ew nayê tarîfkirin, nayê îzahkirin. Ez 40 sal Ewropa karim bêjim ku xeyalen el Ewropa bûm. Yani min xwe wê de nedidî ez daîm min xwe li Kurdistanê dîtiye. Yani Di destpêkê de min min behsa mala we kir. Piştî ku birayê te rehmetî Mehmûd Baksî çû çû Swêdê. Îja tu çû, xwişka te çû, malbata we çûne Swêdê. Mala we bûbû wek rêya kaniyê. Ji bo Kurdan, ji bo Kurdan. Yê ku li vir diketa tengasiyê dihata û yanî wek înstîtûyekî bû mala Baksî. Îja mêvanê ku dihatana mala we Sifrekî wiha we da ber wan yan çi bû xwarin mesela? Mala me tu car asîmîle nebû ji alê ziman de jî alê xwarin de jî. Yani mitfaxa me her tim mitfaxa We çi dida mêvanê xwe? Mem kutirka daye, dolma daye, tirşik daye, hema çi xwarinê welat hene, hemî xanima min kare çêke û wî xwarina xwe jî navûdeng e. Û ji xwe hesreta her kesî jî ev xwarin bû. Wî çaxê Li Swêd ew restoranê biyaniya kêm bûn. Bi rastî jî mirov birçî dima yanî cihê ku dilê mirov rê rûsa tune bû. Xwarinê wan jî men jê hez nedikir. Ez vê tiştê bêjim ku di rojek de xanima min neh cara sofra daniye. Êdî ez neh cara. Neh cara. Kî bûn mêvan kî bûn? Mêvanê me hema bêjim ê siyasî jî me ferq nedikir ji xwe. Hemî siyasetê Kurda kî hatiye xwe li me girtiye, me deriyê xwe jê re vekiriye. Çimkî adetê Kurda ye wextê hinek xûnî bin xwe li mirov bigirin, mirov barê wan radigirin. Me vî urf adetê xwe zanibû. Me ferqa tu însanî nekiriye. Bêjim kesî re jina Öcalan ew hat, Baqî Qerer hat. Bêjim Kemal Burkay. Çiqas siyaset lîderê wan kes nemaye. İbrahim Güçlü, bêjim Serhat Dicle. Ê fraksiyonên Kurdî hemî dihatine. Lê we nedigote eva filan ciye, bêvan ciye û falan. Ji her kesê re vekirî bû mal. Te xwarin dida wan. Lê kekê Mehmûdê Rehmetî jî karê wan ê bürokratî. Belê, zarokê min tercûmaniya wan dikirin. Îşê te û zarokê te rehet bû yan ê kekê Mehmûd? Tabii ê zor bürokrasî bû. Barê giran ser pişta me bû yanî bêjin xwarin vexwarin. Hinek dan mala me razan dumana bi meha jî mane heta ku misada wan derdiket. Yek jî îşekî min jî ew bû ku min kefîltiya gelek kesat kir, name dinivsand ku ez vî însanê nas dikim siyasî ye ji bo ku misadeya wan derkeve. Belê. Îdî wisa bûbû ku polîsê Swêd li balafirxaneyê telefonê me dikir digot du hevatine dibên em Kurd in werin wan bibin herin. Yani meqamê Hatibû wê sefheyê. Belê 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 belê. Sisê. Ew jin û zarokê ku psîkolojiya wan xirab bû, meqamê Sovyet digot herin mala Lutfî Baksî li wê derê bimînin tê hûn baş bibin. Terapî bûye. Belê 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 bi vî şeklê. Çimkî hatibûn întibaq nedikirin, zehf perîşan bûn, krîz derbas kirin yanî her tişt goriya bû, diya xwe bavê xwe bûbûn hatibûn bi hesa pîreka zehf ket tengayekî mezin. Belê. Em hêdî hêdî dest pê kir kek Lutfî tu wiha birçî û Devê te zuwaz bîye qasî ku ez dibînim. Siheta te li cî ye înşallah ne? Sihet baş e. Tu hêdî hêdî wiha luqme luqme bixwe. Wek mîna mîna ew kesê ku rojî digirin te ava xwe ewil. Sunet e ewil. Te serî de kire sunet e. Serçawan tabî kekê Lutfî malmele bi rastî ez jî li Swêdê çûme mala Lutfî Baksî. Mala wî çawa tarîf kim belkî gelek Kurdê ku niha li me temaşe dikin niha ku çûne bûne mêvan û kekê Lutfî ji we re mêvandarî kiriye mazûvanî kiriye. Dizanin ku çi kutubxanekî û çi berhevkariyekî bi emekekî zêde ku Lutfî Baksî daye. Tarîx, ziman, siyaset, di warê Kurd û Kurdistanî û Kurdewariyê de çi hebe li ber destî wî ye. Dema sohbet jî dike keke Lutfî bala min ji zaf kişaye. Em hinekî wisa nerm bikin meselê. Te behsa çi kir? Kekê Lutfî yekser dibêje çi? Dibê wela belgeyê wî arşîv di arşîva min de. Ew ev çi arşîv e ku tu axwe behs dikî? Çi arşîvekî wiha dewlemend e? Mesela ku tu li kamyonekî siwar kî dê çend kamyon hilgirin yan na? Wellahî ez nikarim bêjim yanî çend tir em hebek du tir heye yanî. Heye? Maşallah. Emeka çend salan e? Emeka 40 salê ku ez gihîştime wir min dest pê kir. Tabî hezkirina kitêba ji malbata min tê. Bav û kalê min deris bûn. Ez wextê piçûk bûm ba kalê xwe dimam û ez di nava kitêba de mezin bûm. Lêskê min ê ewil kitêb bû. Ji bo wê min ji wan hez kiriye. Çend cara jî min li welat kitûbxaneyek ava kir. Mixabin têk çû. Hate girtin û bela bû. Wextê ez çûme Swêd min got ev der saxlem e û min dî ku arşîvekî kurdî tune ye. Yani wextê tiştekî dibêjin belgî wî nikarim bînin. Rehmetiyê Mehmûd çend neqil ket tengayiyê. Belê. Sebebekî ku ji wê bib malîkar ji wê Rehmetiyê Mehmûd. Sebeb di dua jî Enstîtuya Parîsê ketime heyeta îdarî û bû mesûlê dokmasyonê ke arşîvê. Ev jî min teşwîq kirin û yek jî yanî arşîv hafîza miletek e. Eger miletek arşîva wî tune hafîza wî tune ye. Ez ê werime ser wî meselê, meselekî girîng e. Çikal tabî wî hinarê binê re çawa ye ez bêjim. Hinarê Xerzan jî meşhûr in. Belê rast e. Qet derketî ser darê hinara? Çawa? Ox, way afiyet. Dibê ji tansiyon û ji dilê re gelek baş e. Ev biya te di hinarê ku derê ye? Omeriyan e yan yê Xerzan e? Wala mize min e mizê. Keko te gelek xalekî girîng behs kir. Ew mesela dîrokê, hişmendiya dîrokê. Niha tu pê zanîn asîmîlasyon û otoasîmîlasyon wisa di nav Kurda de wek penceşêrê girtiyekî Nifşekî tu, nifşekî ku niha tê, tu bêjî tu çî tê bêje ez Kurd im. Ê wekî dî tu çî, yanî Kurd çi ye, derheqê Kurdîtî û Kurdistanîbû, Kurdewerdî yek malûmatekî wan nîne. Ji ber ku ew hişmendiya dîrokê di we de nîne. Îja dema mesela mirov hindek behsa tişta dike wisa bûyer û qewimandin û leheng û ew serborî û serpêhatiyê Kurdan dike, ha dibê ya dibê ew qasa dîrokekî me yê dewlemend heye an na. Hindekî ji din dibêjin ya keko em dixwazin ku tarîxa xwe, dîroka xwe hîn bin. Tu çi pirtûk tewsiye dikî? Ez dibêjim herin here bila kekê Lutfî Baksî ji we re bêje. Yanî rawestgeha adresekî xweş e ji bo ku wan kesan re. Tarîx û Kurd. Yanî tarîxa Kurdan û û anha ev nifşên ku li derdorê min û te rûniştine. Di vî warê de lawazî û qelsiyekî gelek zêde heye. Dema tu dibînî mesela kurdekî ku tarîxa xwe niza, dîroka xwe nizane, tu tu hinekî jî wisa bi acizî, bi hêrsî. Hêrsa te tê ji wan yan na? Ne ji wan tê tabî, îmkan nedîtine, firset nedîtine. Yek jî em vî qebûl bikin ku Kurdistan tu car aram nebûye. Yanî bi hezar sal berê ne îro. Yanî hê wextê Roma, wextê bêjin Bîzansiya, wextê Çiqas şerê dinyayê heye divê erdê dikê. Êzîdî dibêjin me tu carê du bavê xwe li heman ciyê bin ax nekiriye. Nav nefîkirin û talan û koç belê. Îca dijminê me wehşî bû. Dihatin her tiştê me dişewitandin. Yanî arşîvê me jî hebûn û berhemê me jî hebûn. Feqet hemî çûne. Eger çend heb filitî bin Ahmedê Xanî û Cizîrî û Feqiyê Teyra wan ew jî mîrekê Kurda wan beşartine heta îro hatiye. Eserê wan neewtinê. Bi hezara eserê hebûn. Feqet hemî çûne. Xistine binê erdê petiyane yan jî dijmin girtiye şewtandiye yan jî hinekî Ewropaya birine çûne. Li Ewropa mesela Şerefname orijinalî wê li Îngiltereyê ye. Rast e. Belê. Yani vî avî. Tiştekî bêserûber heye niha, piyasekî bêserûber heye. Lê mesela xortekî nû gihiştî ku bi xwe hesiyaye. Divê ji ku dest pê bike? Ji ku xwe nas bike, ji ku dest pê bike, ji kîja pirtûka dest pê bike, ji kîja belga dest pê bike. Tu li nêrî li gelek arşîva te de belge hene û wesîqe hene. Ji kîja pirtûkan dest pê bike ew xort dê di warê xwenaskirinê de hindekî rontir bibe serî wî û mêjiyê wî. Reçetekî te heye ji bo ku kesên niha li me temaşe dikin? Ez benî tab yanî tişkek zor e bersiva vê yanî ser enteresa însana dibîne û ser kapasitewan dibîne yani çiqas zaneye çiqas nezane. Yani destpêke hinek jî bêjim xwendiye giştî ye yani akademîk beşa wî jî heye. Ji bo wî divê berê ve ser coğrafya Kurdistanê bisekine coğrafya me ku derê ye em kingê hatine. Bav û kalê me ya ewil kî bûne? Ya ji destpêka îro bê û heta bê tarîxa nêzîk. Înca mixabin ê dûr ji xwe qet nizanin, ê nêzîk jî nizanin. Yanî hereketa Şêx Seîd jî baş tê belgê destê wan tinin. Hereketa Berzanî do pêrê hebû, Berzanî nemir, ew jî destê wan de ew tiştek tine ye. Yanî çê ku zanî kêm e. Înca ser van gelek pirtûk derketine li derve. Mesela min Li ser hereketa Kurda hemî çi tiştê heye berev kiriye. Yanî çi zimanî dibe bila bibe. Li ser Selahaddînê Eyûbî, li ser Şêx Seîd hereketê, ser Dêrsimê, ser hereketa Berzaniyê. Ew tişt hem rojname, hem kovar, hem pirtûk hemî di arşîvan de hene. Belê. Belê. Mesela ku miletekî bi nifşê xwe yê nû tarîxa xwe nezanbe dê çi jê kêm bibe? Tarîxa xwe nizanbe wê asîmîle bibe. Baweriyayek pê tune be. Çimkî tarîxa xwe tê zan be, hestê wî netewî jî zehf xurt dibin. Belê. Be bê gerek wî zehf. Têkiliya ziman, têkiliya ziman û tarîxê çi ye bi hev e? Tarîx wextê ku mirov tarîxa xwe zan be, mirov zan be kî kî ye, wî çaxê gerek e mirov zimanê xwe biparêze. Ew mala xwe de ew ke zimanê xwe pêştir tu zimanî nepeyve. Ancak yekê zimanê wî nizan be, belê. Fîlozofek Almanî dibêje dibê hedûdê mejiyê min hizra min hedûdê zimanê min e. Yanî ez bi qasê zimanê xwe dikarim hizir û teheyul bikim yanî. Ev arşîvê di destê te de, ev belgeyên di destê te de li ser hem tarîxa nêz û hem jî li ser binemalî û reha Kurd e ji me da bigire heta vê derê. Heta vê demê ez vê meraq dikim, mesela tu tê li gel xwe wiha di pirtûkxana xwe de bihêlî û qufil bikî, te dê ew berê li gunda pîrik hebûn, şekirên wan hebûn, noqilên wan hebûn, bastêq û mewîj û tiştê wisa dixistine sindoqan devê wan digirtin. Belgeyên te jî bi wê awê yanî dê li cem te bimînin yan kî dixwaze dikare ji te îstîfade bike ji bo ez dixwazim pirtûkekî binivîsim lê dixwazim hindek ji arşîva te û ji belgeyên te îstîfade bikim. Tu wê rê didî wan yan na? Arşîva min vekiriye, Weqfa Kurdistanê. Ji tu kesê ne veşartiye. Çi çi min xwestiye min jê re şandiye. Yani ji Amerîka ji min dixwazin, ji Ewropa ji min dixwazin, ji vê de bilhesa zaf ji min dixwazin. Îca teknîk pêş de çûye ez çikê jî hîn bûme rismê wan dikişînim û ji wan hevala re wan rûpera dişeyînim yanî. Xebata wê li Enstîtuya Parîsê çawa dimeşe? Xebatê wê ev çend sal e min ji ew kê îstîfa kir ji xebata kurmancî ew dewam dike yanî barim civîna şêstemîn e û tabî enstîtu di warê dîplomasiyê de lobiyê de yekemîn mueseseyê li Ewropa hemî û Tarîxê Kurda de yanî cihê wî gelek girîng e. Zehf xizmetekî mezin kir. Bilhesa wan tengayê heştiya de ku Kurd behsa wan nemabû. Enstîtu Kurda xiste rojevê heta em mêvanê Mam Celal bûn 88 de Kendal got got eger tu bixwazî werî Parîsê em ji te re vîze bişênin. Mam Celal got tu çi dibêjî Kendal? Saddam dostê Fransa yekemîn e. Belê. Mimkün nîne ku bidine me çimkî ew Saddam bi tundî dinyarê gotiye ku Mesûd Berzanî, Celal Talabanî terorîst in, kesek vîze nede wan, kî têkilî wan deyne ez vê re ticaret nakim. Belê. Yanî bi vî halê de bû. Yanî nikaribû şone bajarekî ya nikaribû şone ciyekî. Enstîtu eynî salê de Kek Mam Celal dawet kir hate Parîsê. Dotira salê jî Kek Mesûd dawet kir. Ez wê derê hazir bûm yanî. Û hêdî hêdî ev ketine rojeva dinyayê. Piştî wî konferansa meşhûr ê Parîsê. Hate derxistin. Tabî ew nav û dengekî mezin da, ew gelekî miletvekîliyê bi şexê dep bû, nizam kîja bû, Ahmet Türk û wan ji partiya avêtin û ew kirin. Belê. Bû sebebê ku partiya Kurda ava bû. Yanî ew û ewkekî şiyarkirinekî mezin nava Kurda de baweriya wan pê çêbû. Heta Samî Abdurehman rehmetî got ji min re got, got tu hêviya me nemabû, ev konferans wisa bû çirûskekî hêviyek da me. Em hêvîdar in ku êdî em bikevine rojeva dinyayê. Belê. Her carê ne wisa ye ku hêvî diçilmisin. Belê. Tu lê nêrî tiştekî wiha ji nîşke ve ji ber xwe ve çêbû. Belê. Li aliyê me dibên ku ji aliyê Xwedayê Teala ve çêbû. Belê, belê. Yanî bi destê beşer na, Belê. lê hema ji terafê Xwedê ve çêbû. Rast. Hêvî dîsa geştin. Yanî vê evî bêjim ku di wê de rola Kendal zehf bilind e. Kendal, Bêguman. Kendal li li Fransa ciyekî gelek girîng yanî Cî wî heye û rolekî wî zehf mezin heye. Helbet. Têkilî wî gelek bilind in û ew zehf jî bi kêrê hereketê Kurd hat û tu ferqî jî nexistî. Yanî Ferq û mîlî nexist. Perçe problem hebûye dest avêtê wir. Belê. Wek çawa Belê. we ma we mala xwe ji mêvanan re vekiribû Belê, belê, we nedigot belê, tu belê, tu belê, kî tu belê. tu tu Belê. kî. Bes Kurd bû. Rehmetî Bes. Yilmaz Güney wê wefat kir, cenazeyê wî ew kirin, Ehmed Qeya wisa, Rehmetê Qasim wisa yanî hemî barê gelê Kurd. Giran li ser milê wan. Belê, li ser milê wan. Saeta we xweş. Xwezî kê Kendal jî li vir bûya û vê xwarinê me bi hev re bixware. Em silavê xwe jî jê re bişînin ji birêz Kendal Nezan re. Tu ji Swêdê hatî ev xwarina ambiyansa ha li wê derê nîne. Ji ber wê ez zêde gotinê xwe û galagalê xwe zêde dirêj nekim. Ez benî em xatirê xwe bixwazin ji mêvanê xwe û dest bi taştêya xwe bikin. Herî zêde dê tê bi çi kîja? Wala miron kar ferq dike. Qeliye bû. Te çavê te ser qeliye bû yanî. Qelî em zarokiya xwe bi qelî mezin bûne. Belê. Lê qeliya wî rengî wî ne weka qeliya diya min e. Ew sahnekî ew bû yanî. Ew di nav hev de bû, di nav rûnê nivişk de wisa wisa. Wisa weka goşt tê xuyan, sor tê xuyan. Qelî rengekî taybetî heye. Ev yê tirkan e ku belê digotin nokê me hatine bajar bûne leblebî. Ew mesele. Gelek spas birêz Lutfî Baksî. Sohbetek xweş bû lê wek min got meriv ji sohbeta Lutfî Baksî têr nabe. Em ê xwarina xwe bixwin ji me re sihet û noşîcan be. Xwedî sihetekî mezin jî bide te, emrê te dirêj bike, te serê me kêm neke. Em qisa ereb gotin muşeref bûn. Rêz û silav. Temaşevan hêja em hatin dawiya vê bernamê bi birêz Lutfî Baksî re sohbetek xweş bû, taştiyekî xweş dê hema niha were em ê bixwin ji me re saet noşîcan be Xwedê rojekî xêr, rojekî baş ji we re divêm ji Kela Amedê Sûrê. Xatirê we.